Belê niha jî ji xwe bû dema mêvan û mijar ku me ji we re gotî pişt saet 10 wê mêvanekî me hebe ew jî Doktor Alan Remo doktorî di endezyariya çandiniyê de herwiha Rêveberê Akademiya Fêrkirin û Zimanên Cîhanî li Qamişloyê tu bi xêr hatî doktor. Xêra û xweşiyê de bê gelek spas. Em ê bi zimanê erebî jî diyar bikin ضيفنا لليوم مدير أكاديمية التعليم واللغات العالمية في مدينة قامشلو دكتور Alan Remo careke din dibêjin te tu bi xêr hatî. Ser sera û ser çava spas. Destpêkê heger hûn ji me re behsa fikir û armancên vekirina vê akademiyê bikin. Jixwe ev akademî bi navê Akademiyet Telîm we Lugat Alemiyye ye, Academy of International Languages and Education. Ev akademî dê destpêka meha deha ji îsal de wê were vekirin, yanî piştî kêmî meheke dîtirê. Fikra vê akademî yan jî vekirina wê ji ku derê hat? Bi rastî yanî me girîngiyeke wênakê dît, ji xwe dûr em li ser beşê wênakê jî bisekinin, girîngiya vekirina wê û girîngiya zanistê ji bo herema me. Me xwest em bi rengekî zanistî, bi şêwene zanistî, bi wesaîlne telîmî ê nûjen, bi rêna fêrkirinê nûjen em karîbin xwendekarê li cem me bên qebûlkirin emanakê fêr bikin. Ji xwe vekirina vê akademiyê jî piştî dîraseke zanistî û akademî kûr û demeke dirêj em li ser kar dikin, ewnakê hat wê werê damezrandin wek me got destpêka me deha ji îsal de. Tişta nû di vê akademiyê de Ciyawaziya wê ji akademiyên din çi ne yanî îxtîlafa wê ji aliyê şêweyên fêrkirinê, esalîbê tedrîsê ve? Belê. Ji xwe yanî wek min got di aliyê minhac de, di aliyê korsa de yanî cudahiyek wê wê hebe. Korsê me korsê me ji zanîngeha Cambridge û Oxford in. Ev zanîngehên herî bi nav û deng û jêhatî ne di warê zimanê îngilîzî de em dibêjin. Korsê me herî xurt in. Mamostê me jî yan jî diktorê ku li vê akademiyê bi dersên ew jî xwedan tecrûbeke dûr in, dirêj in, xwedan bawernameyên bilind in û rêbazên dersdayînê di vê akademiyê de jî wê wek me got yanî rêbazna nûjen bin. Esalîb telîmî yê hedîs e li gor li ser asta cîhanê me gelekî me şopandin. Him li akademî, li dibistan û zanîngehên cîhanî. Ev di aliyekî de, di aliyekî din jî tecrûbeke me yî zindî jî hebû. Ez li welatê Meksîk bûm. Min gelek ciyê fêrkirinê û ciyê zimanên cîhanî ê navdewletî me li wir şopand û bi rastî me gelek sûd li wir jî wergirt. Em dixwazin ew tecrûba zanistî min li wir li wê deverê me dît, tiştê me li ser lêkolîn jî kirine, em wê tecrûbê îro bixin nav destê xort û keç û zarokên xwe de. Em dixwazin wekî din jî yanî ez wek mamosteyê zanîngehê jî me kar kiriye, di navendeke lêkolînên zanistî jî me kar kiriye. Em dixwazin ew tecrûba me yî zanistî jî bikeve xizmeta zarokên û xortên civaka me. Ev kesê ku li ser vê erdê mane ew jî hêjayê ne ku tiştekî bi pîvana zanistî bi rengekî cîhanî werbigirin hêjayî vî tiştî ne û bawer bikin yanî min tecrûbeya me wek me got li derve bi gelek hemwelatiyên va welatê dî jî bawer bikin yanî xort û keçê me ciwanên me zarokên me qet di aliyê jîrbûnê de di aliyê zekaa xwe de ne kêmî hemwelatiyên Amerîkî û Brîtanî û Almanî Ewropî ne yanî ne kêmî wan e tenê di aliyê guhdanê de di îhtîmamê de di rengê fêrkirinê de Ez bawer im ku bi rengekî zanistî, bi rengekî akademî li ser wan bisekinê, di demeke pêş de em ê karîbin yanî hin zanyar yan jî hin jî zimanzan di ê herî jîr û jêhatî ne tenê li ser asta welatê me jî li ser asta cîhanî jî ez bawer im wê çêbibin û ji xwe projeya me jî di vî warî de ev e yanî em dixwazin. Kadrona ev zarokên biçûk, ev xort û ciwan em bigihê bikin astek zanistî li ser asteka dûra cîhanî jî dema derketin derve xwendin karîbin bersivê bidin û li gorî wê nakevin. Em bêjin akademiya we ji aliyê kîjan dewletê ve hatiye piştgirîkirin? Gelo kesek sponserê we heye? Na, ji bona sponseriyê yanî akademiya me akademiyek xwecehî ye, akademiyek mehellî ye. A ne girêdayî bi ti dewleta ve ye û ne girêdayî bi ti aliya ve ye. Tenê ew projeyek taybet a, bi rêveberiya wê ez rabûme û hin mamoste û kadroyên zanistî ê herî jîr û jêhatî bi me re ne. Wekû destpêk mamostê li cem me te dî ew beş beş in yanî. Li cem me beşê komputer heye. Bermeciyat, sînaat robotat heye, muhasebê heye. Li cem me beşê zimanê îngilîzî heye. Ji xwe wê gelek terkîz ser zimanê îngilîzî werê kirin. Ji ber bi rastî wek di vê demê de zimanê îngilîzî zimanê cîhanî yekem e û ew zimanê zanistê ye li seranserî cîhanê. Di wê de jî mamostena gelek ji xwe ew jî di bin pîvana zanistî de fe muqabele bi war çêbûye, îxtîbarên kîtabî çêbûne. Li ser bawernameya wa bilind in yanî li ser wê di bin çava re hatiye derbaskirin. Mamoste ne gelek xurt in. Di akademiya me de dibe ku ev jî yanî tiştekî cuda bê ji van akademiyê li derdora me. Du bawernameyên diktora hene. Yanî hevalekî me diktora di hendesa tîsalata û bermeciyata pêrê ew jî em ji ber yanî mesela bawernameyê mamosteyê zanîngehê ye ew nakê jî me xwest Ev kadroyên xwedî bawernameya bilind bidin ji ber yanî kesê bawernameyên bilind bi waregihana astekê zanistê dikarin bêhtir ji xeyrî xwe bidin. Wekî dî beşê din jî hene yanî me ne tenê li ser aliyê zanistî jî em sekinîne aliyê huner jî yanî ew jî aliyeke dibê piştgirî ji van xwendekaran re ji bona pêşketina wa jî yanî resim heye, xet heye, mosîqa heye. Û em kadroyê xwe jî ê mamostê me jî li ser rûpela me Akademiyê Telîm û Lugat Alemiyê li ser rûpela Facebookê di dema pêş de jî em wanakê em ê diyar bikin. Tiştê ez dixwazim ser tekez bikim yanî wekî minhac wekî korsat minhacên cîhanî ne ê herî xurt in. Mamoste mamoste ne pispor in yanî li gorî va minhaca karîbin bidin hatine perwerdekirin. Her wekî din jî di dema pêş de hin mamoste ne dî jî em di riya ezgeha we de jî em radigihînin. Em ê elan şewaxirna bikin bi taybetî ji bona beşê zimanê îngilîzî li ser rûpela xwe yê Facebookê. Em hîn jî mamosteyê tevî kadroyên li cem em hîn jî mamoste ne dî jî di warê zimanê îngilîzî de bi taybetî em ê bixwazin. Ji xwe ew kesê ku wek divê CVyê xwe yan jî sîrê xwe yê zatî pêşkêş bikin ji bona akademiyê. Ew jî ji bo wan nake wê wek fehsek muqabilê çêbibe, wê fehsek kîtabî çêbibe û li ser wî esasî yanî ser hesê bawernameyê wa û pisporiya wa di warê zimanê îngilîzî de û di hevdîtinê de bê bi çi astê karîbûn bersiva bidin wê li cem me bêne qebûlkirin. Belê. Mercên qebûlkirina şagirtan yan jî tulaban di hundirê vê akademiyê de wê bi çi rengî bin? Ji bona mercan ez mînak îngilîzî bixim wek mînak, ji xwe xwendekarê li cem el akademiyê bêne qebûlkirin wê ji temenê şeş sala û derkeve bi jor heta 60, 65 sala 70 salî jî li cem me emir ne ne pirsgirêk e. Lê wê çi çê bê dema xwendekarek werê xwe bixwaze xwe yanî xwe tomar bike di akademiya me de wê ew jî pîvanek heye ji ber korsê me jî ast in level in yanî musteweyat in ew ê wek îxtîbarekê ji van xwendekaran re jî çê bibe li gorî bersivê wan li gorî îxtîbara wan li gorî emrê wan akê jî Herêkî wê derbasî mistewa munasib ji bo wînakê wê bê destnîşankirin li gorî mistewa xwe wê xwendinê bike. Yanî dibe xwendekarek werê, zarokek werê pênc salî, şeş salî bê, dibe ku di asta yekê de, level one, bê qebûlkirin û dibe kesek werê asta pisporiya wînakê xurt bê di mistewa şeşa de an a hefta de bê qebûlkirin. Li gor mistewa wê xwendekar li gorî mistewa wînakê wê qebûl bê di qonaxa xwendinê de. Baş e, çi merc e ku mamoste jî di vê akademiyê de bêne qebûlkirin? Ji xwe ji bona vê jî yanî tiştek taybet heye belkî bi cara yekemîn e li ser asta Qamişlo jî ku minhacekî silsîleka yanî alemî bi rengekî yanî zanistî di materyala ilûm de. Zanyarî û materyala matematik, riyadiyat de dibe her du de bi rengekî ilmî ew minhac hebe. Di nav ilûm de jî wê hinek fîzîk jî hebe, fîzya hebe, kîmya jî wê hebe. Ew jî bi zimanê îngilîzî. Ji ber bi rastî îro cîhan bi pêş ketiye û asta çi xwendekar bê, di çi warî de bê, di çi beşî de bê, îda asta zimanê îngilîzî jêr girîng e. Çi beş bê, heger îngilîziyata seqet bê yan jî qels bê di warê pisporî de ez dibêjim, mînak wek min got ilûm, riyadiyat, îda di wir de jî tew dikarê bi pêş kevê. Ji ber vê yekê dibe ku kesê werin jî ji xwe gelek kes têkiliya jî me dikin di warê zanyarî de, di warê riyadiyat de. Kes ne ne tenê ji bona zarokayê jî yanî ji bona kesên mamoste bin jî di vî warî de yan jî furuên em bêjin girêdayî ilûm wek mînak em bêjin endazyariya çandinî yan jî beytara girêdayî bi ilûm ve ye yan jî em bêjin mesela riyadiyat muhasebê pêv girêdayî ehsa pêv girêdayî ew jî dibe yanî wê qebûl bibin di van beşa de. Branş an ku mertal yên ku hûn didin em bibêjin gelo ew branşên cîhanî ne yan mamosteyên we çêkirine? Ez bawer im te anî ser ziman hebkê di jî şîrove bike ji me re. Ji bona minhac, ji bona korsata destpêkê wek zimanê îngilîzî sereke tê tê destnîşankirin li cem me. Zimanê îngilîzî musteweyat in. Ji xwe minhacê alimî ye mutemed e ji cameyê Oxford û Cambridge. Destpêkê îngilîzî Yanî wek qonaxayekê şeş mustewana Minhac First Friends e ew nakê şeş mustewana yanî dibe ku yek werê qonaxayekê nizanîbê tîpa yanî A B C D nizanîbê di qonaxayekê de qebûl bibê û dibe xwendekarek werê piştî îxtîbarê di qonaxa du û sîya li gorî asta wî nakê qebûl bibê. Yanî Minhacê Îngilîzî wek Minhacê destpêkê ji bona zarokan şeş qonax in, şeş merhele ne. Her merhelekê jî derdora du meha wê bitewlê. Piştî wênakê şeş merhelê dîtirê tên. Touchstone ew nakê merhelê hinkî pêşketîtir in ji ê ku me berê diyar kirin. Ew jî xwendekar di wanakê re dibin wanakê re derbas bê. Tiştê ez dixwazim li ser vê bêjim qonax dikare yanî xwendekar dikare were ji qonaxa ku li gorî mistewa xwe dest pê ke û pêre pêra yanî derbasî qonaxê din jî bibe. Xwendekar jî dibin rewş newayî taybet hebin yanî qonaxekê yan du qonaxa bixwînin û bisekinin û demeke dî vegerin derfet li pêşiya we jî bi vî rengî vekiriye. Wekî din zimanê Elmanî jî heye, zimanê Tirkî heye, zimanê Farisî heye, zimanê Swêdî heye, zimanê Holendî heye. Wek din jî beşê komputer û muhasebê heye, beşê resm û mosîqa heye, beşê bermeciyat û sînaet robotat heye. Ev jî bi rastî ez dixwazim ser vê jî bisekinim. Ev jî wek cara yekemîn beşê sînaet robotat û li bermeciyat wê li Qamişlo çêbê. Ew jî mamosteyê guh bidê doktora di hendesa tîsalate pê re ye. Kesekî bi rastî xwedan astek zanistî bilind e û him jî muxtera e. Di warê kesên ku dibînê mêjiyê zarokê we zanistî ne, di meselê îxtîraat de, di robotat de, di ecîzeyên elektronî wanakê de Kesên bibîn zarokê wan di vî warî de jîr in, bi rastî wê ga zarokê wan nake gavek gelekî baş di vî warî de bavêjin heger dibin vê qonaxê de derbas bin. Doktor, sûdeya ku wê şagirt werbigire piştî qedandina fetreya akademiyê yan tenê wê bawernameyekê ji aliyê rêveberiya akademiyê ve werbigire? Belê. Ji xwe di dawiya her qonaxekê de Xwendekar şehdekê, bawernamekê ji ji rêveberiya akademiyê werdigire, ev teke sedsedî ye. Wekî din jî sûda werbigire. Ji xwe bi rastî yanî me weke destpêkê jî min destnîşan kir, em ê yanî hewl bidin bi rengekî zanistî, bi rengekî akademî, ne bi şeklekî eşwayî û îtîbatî van xwendekaran em fêr bikin da ku bigihin asta kesên cîhanî. Me got, me got kesên me ne kêmî kesê Derdora me ne ne kêmî kesên li welatê cîhanê herî pêşketî ne tenê meseleyê guhdanê ye, mesele rengê fêrkirinê ye, terîqat, esalîbê telîmî ne, esalîbê tedrîsî ne, ji xwe esalîb ne pêşketî jî wê li cem me hebin û kadrê muxtes çiqasî xurt e û minha çiqasî xurt e. Yanî me ev hemî ber bi çav birina me li ser wanakê dîrasek baş çêkirê da ku ev xwendekarê ji dem ji cem me derkevê. Dema derket çû karek kir, em mînak em bêjin di munezemekê de kar kir li ser asta xwecihî yan jî di saziyekê de kar kir yan jî derkete derva li wir jî karî vê li wir bersivê bide. Bi rastî yanî li welatê cîhanê jî tecrûba me jî di vê de hebû. Yanî. Tenê bawername nabê pîvan. Yanî kesekî çiqas bawername di nav destî wî de hebin. Dema diçê mînak ez bêjim herê zanîngehekê yan dibistanekê yan akademiyekê yan cihekî kar di çi warî de bê li wir hevdîtin pêr çêdibê. Dibînin asta vî kesî çiqasî bilind e. Yanî wextê bibînê ev kes 20 bawername jî di berîka wî de ne lê wextê nikarî bi di warê xwe de bersiva bidê û bi kêrî bi kêrî yanî wî karî newê qet nayê qebûlkirin. Û bera berova jî wê nake jî kesekî ku dibe ku bawernamek tenê pê re bê yan jî diçê dema ku hevdîtinê dibînê van kesê pispor re dibînin asta wî bilind e mînak em bêjin zimanê îngilîzî yanî kesin hena mînak ev tecrûba me yî yanî em dibînin rojanê jî kesin hena xerîcê edeb îngilîzî ne û bi dehê sala jî tecrûbeyan dema tu bi war re dirûnê hevdîtinekê tu bi war çêdikê tu muhadese hinkî bi îngilîzî bi war re diştexilê yanî nikarin 4-5 hevok li ser hevdû kom bikin û bersivê bidin. Bawernama kesekî ku pispor bê meselen di wêjeya îngilîzî de û nikarî bi zimanê îngilîzî bi zelalî biaxivê û bi rengekî baş bo ji bo çi bê yanî. Tecrûba me jî di vê de hebû yanî mînak ez dîsa vê dibêjim çima yanî me ji tecrûbê xwe yî zindî jî tecrûbê hey jî dema ez li Meksîk bûm dema ez çûm tenê yanî bawername çandiniyê min re bû. Dema karê me dîtin, hevdîtin bi me re çêkirin, ti bawernameyê ji ser asta cîhanê mînak di warê çandiniyê de bi me re bûn. Lê dema kar dîtin, dema iltîzam dîtin, dema dîtin yanî zanist xurt e, îda li wir ew ji te dixwazin. Li cem me bimîne, em bi ratibekî bilind, em di malbata te heger hebê dibînê, yanî ew îda li pêş riya te vekin. Ez vê çima dibêjim? Ez dibêjim ji ber Kesekî ku xwedan astek zanistî di çi warî de bê, mînak em bê zimanê îngilîzî dema zimanê te îngilîzî xurt bê, tu herê ku derê li wir wextê hevdîtin te çêbû te bersiv da û te karîbû te tu li ber xwe bidê bi rengekî baş tu li wir tê qebûlkirin. Wekî din deh bawername jî bi te re bin heger bersivê baş nedê heger tu ne li gorî wa bawernameyê te standibê li wir jî tu ne qet nayê qebûlkirin. Belo gelo min her ji alî we bên pêşkêşkirin. Belê min got ji xwe zê ser hemanî jî piçek zêde bikim. Yanî min he ji aliyê akademiyê ve ji xwe akademî wek te gotî xwecihî ye. Di dema pêşerojê de ger têkiliyê wê çêbûn bi derva re yan jî di riya rêveberiya xwe ser re ji xwe wê min he bêne pêşkêşkirin ji aliyan. Belê. Ana ji bona vê mijarê jî ez bi xwe wek kes dûrî hemû tiştî ez kesekî yanî kêfa min Ji xapandinê re nayê. Ez naxwazim henekî xwe bi ti kesî bikim. Yanî tiştekî ez bêjim îro ez li ser dezgehek ragihandinê me tiştekî ez bêjim divê ez li gorî wê nakevim. Yanî tiştê wextê ez bêjim minhacêm xurt e, kadrêm xurt e ez li gorî wê bim. Ji bona minha ez nikarim ti kesî bixapênim ez bêjim wellahî şehedên duwelî hene û ji zanîngehên herî xurt li cîhanê ne. Ev tişt wekû destpêk tune ye. Lê em li ser vê jî kar dikin. Hevalê me profîsor hene li zanîngeh, li akademî, li dibistanê derve dibe ku di demeke pêş de ev tişt çêbibe. Lê wekû destpêk yanî ez ser vê tekez dikim. Em dixwazin îda yanî mêjiyê me ji wek dibê ji hesabê me bê. Dema bawer bika yanî wextê li vir li Qamişlo em Qamişlo piçûk nebînin û em zarok û xortê xwe û keçê xwe piçûk nebînin. Dema li vir tiştekî zanistî bi rengekî akademî kes ne li ser vî karî bisekinin, kes ne akademîsyen bin û xurt bin di warê zanistî de, bawer bike wê wê berhemeke xurt dê, wê zanisteke xurt dê. Û ev kesê ha îda çû ku derê ew îtîrafatê em dibêjin îtîrafatê du welî wa nake, îtîraf bi kes tê, bi kes û bi zanista wî nake tê. Wekî dîtirê bawername dawî dimînê pelek. Kêm zêde. Ez nabêjim girîngiya bawernameyê jî heye. Dema min dibînim bi filan kes bawername doktora di warekî de standiye ew jî asteke zanistî ye. Nenî ne kêm e em vê nagê ji xwe qet nabêjin ji ber îda zanist jî astek wê heye. Lê gelek mînak hebûne wek tecrûba me wek mamosteyê zanîngehê jî yanî ne tenê bawername carina mînak doktor ne zanîngehan hene xwedan bawernameyên bilind in û bi rastî zanista we jî gelkî xurt e. Lê dema tê li pêşiya xwendekara disekinê, dema muhadera xwe didê, nikarê ew fikra ilmî bigihêne wî xwendekarî. Yan jî ew şexsiya wî, kesayeta wî nake, ne ew kesayeta xurt e, ne ew şexsiya xurt e ku karîbê debta muderrec bike, qaê bike. Ji ber vê yekê fewda çêdibû. Dema fewda çêbû, îde ew malûmet nikarê bigihêne xwendekar. Yanî ez dixwazim çi bêjim, em ne tenê li ser aliyê zanistî tenê em ê bisekinin. Li ser. ser kesayeta vê zarokê, vî xwendekarî. Çiqas şexsiya wî qewîn bibe, çiqas lebiq be, kerîbe bide û bistêne, çiqas kerîbe ew melûma ew ji me werbigire dûr ew jî kerîbe bi rengekî zelal û xweş bigihêne yanî malbata xwe yan cîranê xwe yan kesê li derdora xwe. Yanî ez dixwazim bêjim eno emeliya telîmî li cem me wê emeliyeke mutekamil bê ne tenê girêdayî tenê elê zanistî. Elê zanistî beşek gelek girîng bê jê lê gelek tiştê dî hene me plan xitet ji war danîne em ê li ser kesayeta zarok li şexsiya wî wênakê bisekinin. Wekî din jî ji bona zarokê biçûk wê yanî di korsa de meqteyên deng hebin, vîdeo hebin. Lîstok, elab hebin, ew yanî canibê zaroktiyê jî li cem wînakê wê bê tenmiyekirin ji bona ew jî karî bê di aliyê xwendinê de jî bi pêş kevî. Baş e, mijarek din jî bala me kişandiye. Warê bermeciyat her wiha çêkirina robotan. Xalin vê dahênanê çi ne? Nuqteyên ku hûn ê li ser bisekin. Ena wek min got yanî bermeciyat û sînaat robotat ev tiştekî bi rastî cara yekemîn e li Qamişlowê çêbê. Helbet Rojava Kurdistanê her giştî. Û bi rastî jî kesê ku li ser bisekinê hevalekî me ye diktora di hendesa îtîsalata pêre ye û ked û xebateke wî gelekî baş di vî warî de heye. Ji xwe dema pêş de wê werê diyarkirin jî yanî wî bi xwe jî tiştin çêkirine, îxtîra kirine. Ev nake ez vî beşî bi rastî kesê ku bibînê yanî xort xort û keçê bibînin mêjiyê wa zanistî ye. Yan jî kesê bibînê zarokê wa bi elî meselê bermeciyat a, bi meselê elektron de, bi meselê îxtîraat a yanî warekî gelekî gelekî girîng a ji bona vekirina mêjiyê zarokan. Yanî tu wî fêrî çawa bi tiştekî biafirênê, îxtîra bikê. Yanî em de ji merhela Tenê yanî standina melûmê, tenê girtina melûmê em bikevin qonaxa ku ew zarok kerîbe tişkî biafirêne, tiştekî îbda ke, tişkî ew çêke, ew bixuliqêne. Li ser vî alî jî wê karekî baş were kirin. Dest. Em behsa mijarek din bikin, mijara bêjin risûmê we yên akademiyê, gelo wê çi qeyse be, wê bi çi şêwazî be? Ji bona aliyê madî, aliyê risûma bi rastî yanî ew ji destpêka xelekê ve em diaxivin ez li ser meselên fêrkirinê, meseleyê telîmî û meseleyê zanistî diaxivim. Yanî proja armanca wê nake qet ne armanceke madî ye. Yanî tenê ka ez çiqas pera kom bikim bidim hev na ne wilo ye, ne bi vî rengî ye. Risûm wê wê munasib bin, gelekî munasib bin ji xelkê re, ji her kesî re. Yanî çi kesî were risûmê ji wan nake re munasib bin. Yanî li gora piştî tecrûbe were yanî dîtin ser erdê, li gora asta minhac, li gora mistewa mamosteya wê risûm wê gelek munasib bin û wê ji her kesî re ez dibêjim wê baş bin. Heger em muqarene kin bi bi derdorê re. Belê ez naçim dûr lê belê ez dixwazim bipirsim şagirt wê ew bi xwe dema xwe eyar bike yan wê akademî jê re eyar bike? Belê. Ji bona yanî rojên rojên xwendinê jî ew ê bi tîfaq çêbê. Ji xwe me got yanî terîqa em teamulê bi vî xwendekarê re bikin ne terîqa em îdare ne û tu talib î em çi bikin ji te divê dibê erê na wê grûp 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 çêbin mînak em bêjin Grûp piştî muqabele ji wanakê re çêbû. Ev grûp qonax hate hedandin, mustewa wanakê nêzîkî hev bû. Hat tehdîdkirin wê minhacê mînak em bêjin mustewa di duwa wê bistên ya jî mustewa yekê bistên. Ew grûp em ê bi wanakê re rûnin li gorî yanî wanakê ew bi hev re li hevdû bikin em ê dema tehdîd bikin. Yanî wê wê bi îtîfaq bê di nav me wanakê de bê. Yanî wê mew'id munasibê ji bona wê ji bona me wa jî yanî bi îtîfaq di nav her du terefa de wê mew'id bêne hedandin. Ji xwe di her heftiyê de wê sê celse hebin. Yanî wê sê roj bin û di her celsekê de wê saetkê bê û qonaxê her qonaxek her mustewak derdora wê dehî ve bê. Dehî bi tehdîd. Firû yan jî ofîsên we wê li ti bajarên din hebin ji bilî Qamişlo? Belê ji xwe wek min got yanî proje nû ye li Qamişlo hate vekirin wekû destpêk. Di halê hazir de ti beş ti firûê me li van bajarê dîtirê tune ne. Lê planeke me xutateke me ji bo navênakî jî heye yanî di dema pêş de Dibe ku firoyê me li Tirbespiyê ve bin, li Amûdê ve bin, li Dêrikê, li Derbêsiyê, li Serêkaniyê dibe di dema pêşerojê de tişkî wilo çêbibe û em tişkî wilo re plan dikin. Lê wekû destpêk em li Qamişlo em dest pê kin, bera xelk tecrûba me bibînin, bera nas bikin û dûr em dikarin beşê xwe li van bajarê dî vekin. Belê vî awayî me bigihîjin dawiya hevpeyvîna xwe gotinek dawî ji te bibihîzin. Wekî gotina dawî ez dixwazim tiştekî ji kesên guhdar re bêjim. Yanî kesên werine cem me bi taybetî zarok bin, xort bin, keç bin wek pîvan yanî ev zarok emanet in li cem me. Berî her tiştî. Berî meseleyê zanistî wan ev zarok emanet in. Bera her kes bawer bê kesê ku li cem me bixwênê wê tekez weke ku yek ji me bê. Wê emanet bê li cem me, him di aliyê zanistî de, him di aliyê guhdanê de, him di aliyê yanî rengê fêrkirinê de û em sozê didin jî wê yanî ji xwe bawer in, ji kadroyê ke mamosteyê xwe bawer in, ji minhacê xwe bawer in, wê sozê jî didin em timî li pêş bin û em karîbin tiştekî baş ji keç û xortê xwe re û ji zarokê welatê xwe re em pêşkêş bikin. Ji xwe armanca me yekemîn û a dawî jî ev a û wê ev bî. Zor spas Doktor Alan Remo, Doktor di Endezyariya Çandiniyê de her wiha Rêveberê Akademiya Fêrkirin û Zimanên Cîhanî li Qamişloyê ku te ev derfet da me. Zor spas ji bo amadebûna te. Guhdar û temaşevanên me dûr neçin, Gulava sibehê bor berdewam e.